Di çarçoveyeka operasyoneke terorî de polîsan roja pêşemê danî sibê awîtiya ser komela mafê mirovan ya şexa Diyarbekirê. Lêgerîna polîsan ji 2 saetan zêdetir dewam kir. Hate eşkerekirin operasyon li ser biryara dozgeriya Semsûrê hatiye destpêkirin. Lê ev biryar taybet ne ji bo îhadê ji bo rêvebirek îhadê Ferhat Berkpinar bûye. Ji ber ku Berkpinar endamê îhadê polîsan hevdemê awîtiye ser îhadê û mala Berkpinar û Ferhat Berkpinar ji mala xwe hatiye desteserkirin. Hêjayê gotinê ku biryara nepen ser dosyayê heye. Piştî operasyonê rêveberên dezgehên mafê mirovan ji bo operasyonê şermezar bikin, daxuyan yek hevbardan. Serokê Komela Mafê Mirovan yê Şexa Diyarbekirê Abdullah Zeytûn destnîşan kir ew bi bêheqûqiyek mezin ve rûbirû mane ji ber ku li gorî usûlê nedurist e ji bo lêpirsîna rêvebirek bavêjin ser komelê. Zeytûn daxuya kirin polîsan li gorî kêfa xwe jî li îhadê destane ser belgeyên şexsî yên xibatkaran. 35 yıldır İnsan Hakları Derneği insan hakları mücadelesi veriyor. İhade 35 salın tegoşina hak, hukuk, adalet û mafên mirovan dide. Dibe ku hinek alî vê tekoşînê nepejirînin. Lê kes nikare ji xebat û tekoşîna me suçekê derbixe. Serokê Baroya Amedê Nahit Eren jî di dema lêgerînê de ji bo çavderiyê li îhada Diyarbekirê amade bûye û wî destnîşan kir li gorî yasayan û usûlan lêgerîna komeleyê nedurust bûye û polîs li dijî yasayan tevgiriyaye. Birêz Eren serdegirtina polîsan ya ser îhadê wihanî rixand. Tiştek em nizanin ji ber çi ye ew biryar hatiye dayîn ew lêkolîn ji bo çi hatiye kirin lê tiştek ku heye îro melivir dî hê jî derê dernekê hatibû şikêne açtın yani çilingîr derê hatibû vekirin û li hindir lêkolîn dest pê kiribû em baş şermezar dikin yani di vî demî de Şexa Mafê Mirova Amedê wek ku tê zanîn serokê wî parêzer e kesê ku di rêveberiyê de cîdîgirin te parêzerin evlehiya birat dikare bi telefonê jî xwe bigîne wan ya jî were ber derî bang wan ke wan bigere êviya wan bisekine hêviya wan nesekînîne derî bi awakî vekirine ketine hindir û lêkolîn hindir kiribûn tiştek ku heye parêzerê me ku li vir ê ku di rêveberiya îhadê de dişixulin wan jî tutanak îtirazê xwe xwestin ku şerheyê xwe bikin tutanak lê mixabin wî jî nehêştin bi awakî destan hinek tiştê ku ji vir ê ku ne aydê wî şexsî ye ê ku berheqê wî da ku lêkolîn dest pê kiriye eşyayê şexsî jî ji vir hatin standin em ê ji xwe rêveberî ji bo va îşlema ku îro li vê hatire kirin wê îtiraza xwe bike. Hêjayê gotinê ku herî dawî 12 sal berê li dema desteserkirina serokê wê demê yê îhadê Muharrem Erbey polîsan avêt bû ser komela mafê mirovan ya Diyarbekirê. Îhade di derbarê serdegirtina komelê de wêgiliyê serdozgeriyê bike ji bo ku yasa hatine bin pêkirin. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.